Şer û pevçûnên di navbera PKK û artêşa Tirk de wekî hemû qedan zirarekî mezin da qeda aboriyê ya Bakurê Kurdistanê jî. Bi sedan karsazên ku dixwestin li Amedê febrîqa ava bikin, ji ber şer û pevçûnan projeyên xwe betal kirin. Karsaz ji betalkirina avakirina fabrîkayên zêdetir li ber dikevin fabrîkayên heyî jî bêne girtin. Olumsuz hava maalesef negatif yönde bir psikolojik Şer û pevçûnan li ser karsazan bandoreke neyînî kir. Piştî şer û pevçûnan karsaz, bi taybetî jî karsazên biyanî dixwazin razemeniyên xwe yên Amedê paş ve bikişînin. Lewre ditirsin. Ji xeynî razemeniyên nû, em metirsidarên ku şer û pevçûn berdewam bikin, fabrîkeyên heyî jî bêne girtin. çok büyük yatırımların geri çekilme kararı yok. Li Amedê qeda herî mezin a aboriyê herêma pîşesaziyê ye. Li vê herêmê 240 fabrîka hene û 6000 kes jî li vir dixebitin. Karsaz ditirsin hem ew û hem jî karker bêkar bimînin. Nêzê desê hebzî meracat kerd ve arsa bigirî yatırım bikirî. Ay diyese heb enka nemendî. Yani vara ay zişi yatırım ertelemişke, ötelemişke hele maveyni sebenu, ön çatışma sebenu. Ondan sonra enka şu anda yatırım ayki organ sanayide yatırım biko sanayici çiniyor. Aboriya Amedê ji ber şer û pevçûnên ku 30 salin di navbera PKK û artêşa Tirk de berdewam dikir, tek çûbû. Aboriya Amedê piştî pêvajoya aştiyê carekî din zindî bibû û îhracata Amedê par gihiştî bû 326 milyon dolarî. Karsaz dibêjin ger şer û pevçûn bi vî rengî berdewam bikin, dê hemû esnaf top bavêjin û yek bi yek dikanên xwe bigirin. Gönül Morkoç, Rûdao, Amed.